Marcianus Aristeides. Apolojisti Hristiyan yekeme pişti miladi dısatsala doğan dejiyaye u yek juan nuneri felsefeye patristike. Bir apolojiya xwe ango em bibêjin bir parêznameya xwe a bi navê parêznameya îmana Xristiyaniyê hatiye nasîn. Di vê berama xwe de Xwedayên Misrî, Yewnanî û feraseta ehlaqê Yewnaniyan rexnekiriye. Ji bo peytandina hebûna Xwedê ji bilî delîlên armanc û nîzamê delîlê livdariyê pêşkeş kiriye. Li gor baweriya wî hemû objektên li dinyayê bi tesîra tiştekî din dilivin, ango tevdigerin û ew hêza ku hemû tiştan dilivîne ji tiştên ku dilivin rasertir e. Dîsa gotiye heyînê ku dinyayê dilivîne Xwedê ye û Xwedê hemû tiştî ji bo mirovan dike. Li gor bîr û baweriya wî bi tenê Xristiyan Xwediyê baweriyeke xwedayî a rast in û li ser dinyayê kontrola Xwedê herdem berdewam e.